Temaşevanê hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd yê ciwan Hozan Iniz e. Em ê îro hem wî û hem jî berhemdariya wî û mijûlbûna wî ya bi helbestê ji nêzîkayî ve em ê nas bikin li ser vê mijarê em ê pê re biaxivin. Tu bi xêrê hatî Hozan. Ser çava û sehran. Em ê ji te dest pê bikin berî ku em behsa helbesta û xirecira wêje û edebiyatê û tiştên wiha bikin. Pêşî hema behsa Qamişlo bi ku dera gotijê hatî til Qamişlo bi xwe yanî ji dayik bûyî yan jî ji der û dorê wê bû. Ez li Qamişlo dayik bûma, taxa Mêselûn. Zargotiya xwe jî li wê derê qedand. Hew tenê ez li Qamişlo mame yanî ez xutê min xwend jî ez çûme Şamê û ez yan ya dibêna Şamê. Heta heta bekalorya tu Qamişlo bû? Heta bekalorya. Piştî wê jî te li Şamê? Em li Şamê xwend û ez çûme Şamê û min dibêjinê de BVL İdaret Emal bi Erebî dibêjinê de. Bi Kurdî bi rastî ez nizanim navê çi ye. İdaret Emal yanî birêvebiriya kar yan jî karsaziyê. Min li Şamê ew naxwend. Du sal bûn. Lê min bi çekî dirêj kir, min xiste sê sal jî û çar sal jî û min di ber re îngilîzî jî dixwend. Ew camia bû. Lê ev herb çêbû em me ji dev hemûkî berda û em derketin ji Sûrî tevî. Pise hêdî hêdî ez ez nahêlim tu cî dibê behsa vê dema dawî bike wilo. Hinekî em Di li ser dema zarotiyê û Qamişlo ew çawa derbas bû, mesela nivîsandina helbestê wilo tu çawa bi ser ve bû hinekî behsa vî aliyê hanê jiyana xwe hinekî bikin. Hema ez min xwendina xwe ya navendî xilas kir û min dest pê kir bi helbestê. Ez Min danî bes wilo tişt newke xewat. Ê çi sebeb bû çi hişt ku wilo tu hema wilo ji nişkê re wilo ji ber xwe ve hat ji nişkê ji nişkê û bandora hin na na tesîra kesî li min nebû wextê ku min danî hema min ji ber xwe ve wilo min raşte pênûsê û pelikê û min danî. Yanî tesîra hingî min kes nexwendibû yanî min ji kesî re nexwendibû min kes nas nedikir ez çûçik bûm hingî dihesibîne bi çûçik. Fa Min ji xwe re didanî. Xewatir bûn carna xalê min hebû wî jî dinivîsand bi kurdî dinivîsand wîna. Carna min şanê dikir wî ji nav perkê min de dihate xurfa min didît zanîbû ino ez dideynim. Fa ez şeceandim. Hema bi tenê wilo ev heta ez baş mezin bûm ez çûme Şamê bêhtir vê ca. Erê destpêkê wextê go wextê go mesele tu li wê derê ji malbatê te go xalê te hebû. Wekî din jî mesele sebebê go hişt ku tu rah ji pênûsê û bêjî bê wela bayê ez ê mesele helbestekê binivîsînim wilo. Yanî hez kir, te ji keşkekê hez kir, te êşek hebû, te dixwest te tiştekî bêje, te muxataba hinka dikir, te mesele çi bû yanî? Mesele hezkirin hebû. Min ji keçekê hez dikir erê û hew yanî ez bêjim wextê min jê hez kir min min bêhtir yanî min bêhtir didanî. Bes ino min kes hingî min min ji kesî re nexwendibû bes min hiş hiş xwe nivîsandinê dikir wilo ez dibêjim in ku yek helbest vê divê xwe teala û helbestvan xulqandibê yanî ne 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 tiştekî no ez dibêjê ez ê bime helbestvan yan divê ez bixwînim heta ez bime helbestvan însan helbestvan bê divê xwe teala û helbestvan çêkiribê yanî ku ne helbestvan bê ez dibêjim nikarê bê helbestvan. Ew aliyekî wê heye lê gelek cara mesela hinek ew imkana han li cem we heye jiyan jî bêjin mewhîbe talent li cem wan heye lê tim sebebek tiştek heye dihêle ku ew mewhîbe yan jî ew talenta hanê hinekî yanî biteqe yan jî derkeve derve wilo. Li cem te wilo xuyayê ku ew sebebê hanê heger hebe jî nexuyanî yî yanî wilo ji xwe ber merov dikare bêj çêbû mesele. Zanê mesela helbesta û danîniyê û nivîsandinê dibêjim divê yanî hinek hene dibê em ê bine helbestvan. Em ê bibin nivîskar. Bêjim ev tişt zehmet e gelekî. Yani divê te cem te mewhîbe hebe û tê wê mewhîba xwe tê xurt kî. Tê xwê tê xwênê tê ji helbestvana re xwênê tê ji nivîskara re xwênê heta ku ew helbest te ji cem te weke dibêjê feretir bê û mezintir bê. Ew bi tenê yanî min min hij helbest nivîskara dikir û min hij helbesta dikir û min ji wan re xwend feretir bû cem ema nû Yê ku te dixwend û bêtir lo te dixwest te dît destpêka emrê xwe di mero tim yanî îdolekê yan jî qidwakê wilo dibînim mero dest pê dike teqlîda wî dike ya teqlîda wê dike vî rengî. Bi nisbet ji te re ez vê pirsê dikim ji bo hinekî wilo bê xuyanîkirin jî bê ew kesê ku mesele bandor li we wekû nifş dikirin kî bûn yanî çi bû? Ê min cem min Nîzar Qebanî hebû. Min Nîzar Qebanî dixwend ke erebî û nav kurdî jî min Cegerxwîn dixwend. Ev herdukê wilo biçekî em nav me de marûf bûn dîwanê wana cem me hebûn peyde dibûn fe me ji wan re dixwend. Me gelekî ji wan re dixwend û min ji Nîzar Qebanî re xwend û bêhtir kêfa min jê re hat. Uslûbî xweş û besît bû, ne wilo hişk bû. Me fêm dikir îhsasî xweş bû. Hew bi tenê di fetrekê de min baş Cegerxwîn û Nîzar Qebanî xwend. Îdanê piştra min ji gelek re xwend. Min edeb alemî bi şekil am min xwend. Hinekî hinekî behsa malbatê bi ku li wir hûn hûn pir bûn, hindik bûn. Em çar birayê me hene û sê xweyê me hene. Tu ê ortê bû? Ez ê ortê me. Ê ortê. Ez ê ortê me. Vê yekê eleqa vê meselê ew yan jî têkiliyê malbatî yan jî malbat bi xwe rolek di vê meselê dilîst ku tu berê xwe bide helbestê ya Na tu têkiliya wan vê meselê tune bû. Na ebeden. Na bavê min ji xwe hiş va tişta nedikir. Yani hiş helbesta û fen û riyada wana gelekî nedikir. Digot tişkî bikin û nan bidê wan. Fêda we Yani fêda we tê de heb. Yani kêfa îna ji va va tişta nedihat. Belkî di hundirê xwe de dixwest bes em nedişeceandin. Ji bo xatirê bes em em bi xwendina xwe ve wene girêdan. Di wê çaxa ku te dest pê kir di wilo ti kom, grûp, kesek li der û dora te hebû ya bêtir hema tiştê dihat bala te te ji xwe re dinivîsand û Tiştê dihate bala min dinivîsand bi rastî min xwe li civîna û koma gelkî negirt. Yanî ebeden ez belkî neçûma. Ez neçûma civîna û çîka ez kêm çûma bes yanî ew jî têne jimartin. Bes hew bi tenê ez Şev mevê edebiyat, şevên edebî ê go çê dibûnê wêjeyî mesela ê helbestê wilo. Na na ebeden ez neçûm. Ji ber li Qamişlo hin hin dem hene mesela grûp yan jî kom hebûn ku her ji 15 roja li hevdû rûdiniştin yan jî her ji mehekê carekê bi hevdû re tişt yan jî berhemê xwe ji hev re dixwendin wilo yê te ji derveyî vê. Êm ez ji derve bûm ebeden ez ne ez tevlî wan nebûm bi rastî. Çima sebeb çi bû? Sebeb min nedixwest. Min nedixwest nizanim min wilo ez tena xwe min di min ji xwe re digot çêtir e yanî. Belkî ez xelet bim jî bes ez wilo mirtehtir bûm. Em hinekî yanî ew atmosfera hanê a ku em bêjin li Qamişlo wilo di dema destpêka te de wilo ev dema ku em kal dikin de naskirinê te çavdêriyê te çi bûn çi hebû li der û dora te bi kurdî bi erebî ê dihat nivîsandin tinekî kari behsa wilo dîmenê ê wêjeyî ê edebî ê wî bajarî bike di wê demê de. Û dûr jî ev salê tu behsa wan dike bêtir kîja sal in? Ev sala ez behsê dikim. 2000 û 2000 bû 2001 heta hema 2006. Heta 2006 bûm vêja em li 2006 bi rastî heyata me hate guhertin. Piştî yek çê xwendinê û çê çê dixwînê derveyî Qamişlo derdikeve derveyî Qamişlo fikrêkî feretir dibe yek bêhtir di Çû zanîngeha Şamê ya Helebê? Ez çûme ya Şamê. Şamê. Ez çûme ya Şamê teğyîrek kete heyata me de li wê derê jî vêca tiştê edebî hebûn bes bi erebî hebûn gelekî ê kurdî gelekî nebûn. Ew dûrî dûrî me bûn bîman tabê cama bûn fam çûna umsiyatê edebî ê seqafî ê di hundirê Medînê camiyê de û. Ê murtebit bû bi xwendina me û camia Ev sal ama teqrîben ji 2000 heta 2006 bûn ev ku behsê dikim. Îdanê 2006 û banî de jî weke dibêjî heyata me hate guhartin cida bû ji heyata dî fa me bêhtir xwend. Ê ew çûna te yî çûna te yî Şamê û mesela zanîngehê çi bandor çi tesîr li ser mesela têkiliya te ya bi helbestê re kir? Çi guhertin çêbû? Guhertin çênebû ji ber ku ez ez qutê çûme zanîngehê ez sekinîm min nema helbest danî. Min nema teqrîben çar pênc sala min nema helbest danî. Yanî min dixwend bes min nema danî. Heta piştî em ji Sûrî derketin piştî vê herbê dîsa min min dîsa dest pê kir. Ew sekinandin sebeb çi bû? Ew sekinandin Yani şîroveya te jê re çi bû yanî çi hişt ku wilo tu bêdeng bimîne yanî mesele bêfêdebûna nîvsandinê bû ku bavê te mesele fikirî ya jî tiştekî wilo hebû a tiştekî wilo hebû û bêfêdeya û irtî yanî weke dibêjê em tişte dî vehatine girêdan finema wilo me gelekî em rûniştin ser Nivîsandinê û min nivîsand. Em tiştine dî ve hatine girêdan min nema nema gelkî me helbest danî. Tiştê din wek çi? Weke xwendina me, hevalê me çêbûn, derketinê me gelekî derketin em çêbûn, em derdiketin gelekî fa me nema danî. Wextê ku însan halê xwe bimêne di malê de û yanî hevalîna Kêm bin, bik bêhtir ji xwendin yanî bêhtir dixwînî. Cana heval li qutêkî dibin. Fa ê min ez gelkî hevalê min hebûn fa em derdiketin. Em derdiketin me me nema danî. Yani min danî jî tiştekî besît min danî. Min gelekî nema danî fa em sekinand yani teqrîben karim bêjim te hate sekinandin ew tişta ku min hijê dikir. Bes dîsanê piştî em Sûrî derketin dîsanê min ez dest pê kir. Bes tiştekî wilo li cem te balkêş e mesela em bêjin heta got li Qamişlo bû bêtir tu tena xwe tu dibêje yanî me nivîsand wilo. Piştî wê jî ez mesela ez geleka nas dikim piştî ku tên zanîngehê yan zankoyê li Helebê yan jî li Şamê piştî ku tên wê derê tev li wan civatê wêjeyî ê edebî dibin ew şevbihêrkên edebiyê got çêdibin li vê derê wê derê nasê wan çêdibin yan jî bi awayekî tê Ê te li cem te tu dibêje li Şamê jî dîsa li şûna ku ev mesele berfirehtir bibe te bi temamî dev jê berda. Yanî çima wilo tu tim wilo tu li halê xwe Ez ber ku ê min û hevala gelekî wextê min dizî. Fe min bêhtir wextê xwe dawa min jî. Fe Hevalê min gelek hebûn û wextê min jî wextê dizîn min jî gelekî nema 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 guh da helbesta û hevalê min ê dora min jî gelekî hiç vî tiştî nedikirin yanî bêtir çi mijûl bûn ji pê vî xwendinê? Mijûl bûn tiştine dî yanî weka riyada mijûl bûn bi kar mijûl bûn gelekî wextê wana ji edeb re nebû. Fe ez jî min jî ez bi ser wa de diçûm. Ev ser wa de diçûm mekim min dixwend jî min tiştekî besît dixwend. Ez bêhtir bi wa re bûm. Û te dû de behsa derketinê te kengî xwendin li Şamê qut kir? 2011 bû. 2011 bû. Dikare behsa wê demê bike meselê çawa dest pê kir? Nexasim tu bi xwe jî tu wê çaxê li Şamê bû wextê ku ev çîroka Sûriyê dest pê kir û ew xwe pêşandan û tiştna tiştên wiha. Yani heger tu bi çavê xwe wilo li meselê biner niha tu bînî bîra xwe tê çi ji me li ser wan rojê destpêkê bêjin. Em 2011 Şamê bûn hê nû nû dest pê kir bû li Der'a dest pê kir em jî li Medînê camiyê bûn cihê sekinê me bû. Di hundirê Medînê camiyê bi xwe de şerek çêbû. Şerek çêbû me bi çavê xwe dît. Di navbera kê û kê de? Ehlê Der'a de bûn û ê muarada bûn, ê ku didê nîzam bûn û hevalê nîzam bûn. Fe gelek pevçûn çêbû û lêdan çêbû û fe yani teqrîben şeş heft saet ev tişt dom kir. Fe me tirseke tirs xwar. Yani me bi çavê xwe dît. Tişta me hes dikir jî me bi çavê xwe dît. Hema piştî wêna ez derketime Qamişlo. Ez derketime Qamişlo ehlê min nemehiştin ez herime Şamê. Ez bûme metûbê nîzam jî. Ez ji bo eskeriyê. Ez nema hatime ecilandin jî ne pera jî û nema bi xwendinê jî hatime ecilandin. Fa me berê xwe da İqlimê Kurdistanê. Em çûne wê derê ez teqrîba Li wê derê deqakê berî berê mesela çûna te yî Başûrê Kurdistanê em behsa wê bikin. Yanî yanî birya ev biryara hanê çawa hat stendin? Tu dev ji xwendinê berdî ya tu here xwendina xwe li Başûrê Kurdistanê dewam bike yan jî ev biryar çawa hat stendin ya jî ser daxwaza malbata te bû? Daxwaza malbata min. Qamişlo çawa bû wê demê? Tiştek hebû? Rewş Qamişlo na tiştek nebû bes ew mesela kehrebê piçekî hê dest pê kiribûn û kehrebe gelkî nebû. Ez daketime Qamişlo, ez şixulî min Qamişlo fetrekê ehlê min jî got derkeva vat tu metlûbê eskerî yanî ey kêlîk tu sûkê de herê belkî te bigirin. Û min nedixwest ez derkevim bi rastî gelkî ez girêdayî bûm bi Qamişlo. Û hevalê min jî hemû dewran bûn yanî kes derneketibû. Bes hevalê min jî digot min digot derkeve. Digot vat bûyî metlûbê eskeriyê derkeve. Yani li vir çi dikê ew şixulê dikê jî ne şixulekî adî yanî dikarî herê iqlîmê Kurdistanê û bi rastî li wir jî gelekî ji me re xweş kirin xewnek bû yanî yanî çûna iqlîmê Kurdistanê bû xewn îdanê. Ez jî çûm ser esasê min got ez ê zû vegerim. Me digot nîzam bikevê erdê de yanî şeş heft heyvin yanî bere salek bî û wê kevê erdê de û mê vegerin. Û tarî min min qerara xwe stand min got ez ê herim. Hevalekî min jî li sûkê min re dişixulî got em got hera wilo çekî em saetekî bi hev re şixulîn got a filan kes çû filan kes çû tu jî got ev ê got çûyîn ne ne min terin. Rêvekirî bû wilo. Hingî na em qaçaxçî çûn. Qaçaxî çilo di kure? Em çûna gundê Swêdiyê digotinê de. Nêzîkî hidûd e. Em çûna wê derê em şevekê li wir razan îd em derbas bûna iqlîmê Kurdistanê. Ew gund nêzîkî ku ye? Aliyê Dêrikê yan? A aliyê Dêrikê. Û derbasî em derbasî Zaxo yan? Em derbasî em ji Swêdiya Sûrî ketin Swêdiya iqlîmê Kurdistanê de. Digotin Swêdî. Nav li wî alî Nav li wî jî heye û li vir jî hebû nefsa nav bû. Yani teqrîben her du dibûna yani dibûna ehlê hev jî ehlê her du gunda. Her du aliya jî qaçax jî dikir. Her du yani û xelk jî derbas dikirin. Xelk derbas bûn perê xwe derbas dikirin. Û roja derbas bû tenê bû ya hinek? Ez û birakî xwe bûn û xor zehf bûn. Yani teqrîben xutê em derbas bûn. Ew şeva ku em li wê derê exirandin ji bo xatirê grûp bikemilê. Belkî 50, 60, 70 xort hebûn. Hemû bi hev re bi qaçaxî derbas bûn. Hemû bi hev re qaçaxî derbas bûn. Ê sebeb çi bû ku wilo vê hejmara mezin wilo derdiketin? Wê çaxê ez gelek ji wana ji eskerî mesela kuştin û xerakirinê gelek ji wana eskeriyê baz dabûn. Yani munşeq bûn û ê weke min jî metlûb bûn û hinek ji xwe re çûbûne kar yani kar li wê derê hebû weke birayê min mesela ne metlûbê eskeriyê bû jî û ne eskeriyê jî baza bes ji xwe re hat min re gozê hem kar û em derbasî iqlîm bûn em û li wê derê me kar kir vêca. Ê wextê hûn derbas bûn we kes li wir nas dikir hûn herin cem wan ya hema Na wala me kes me kes nas nedikir bes te dît kampa domîs nû çêbûbû yanî tiştekî besît bû yanî kon da raxistibûn û alim dikete bin da. Em jî çûne kampa domîs û em em li wir dirê rojê xwe qedandin ê ewilî. Em li wir man teqrîba 20 roja û îdanê heta herkêkî ji xwe karek dît û me kar kir. Li wê derê mesela te got îca mesela helbestê li wê derê îca vegerî ev çawa çêbû? A li wê derê min dest helbestê kir dîsa. Wextê ku nexweş wextê ku yek ji bajarê xwe derdikevê û dûrî hevala dikevê, dûrî ehla dikevê û di hinek yanî êl dorayekî jî hemû kesên kes nenûna fetê dîsa ez vegerame helbestê. Dîsa min helbest ji xwe danî. Weke dibêjim sebra xwe bi watanî û tişta dilê xwe da ê ku min berê min ji min ji ehlê xwe re digot, min ji hevalê xwe wa re digot min nema min kes nema dora min hebû min jî min ser pelikê didanî. Min ser pelikê didanî û heta ev enternet ewna derketin û çêbûn û me bela kirin ser enternet. Bes hew tenê me ser enternet bela dikir. Yanî ev min ji ber helbestî yanî tiştekî xas bi min e. Ez ji xwe re dideynim helbestê. Kêfa min kirî ka kêfa min were ez dideynim. Yani ne hinek hene mesela helbestê dixine ji xwe re weke weke dibê bab riziq ew ji ber şehretê û ev tişt ku miştikê wilo bi rastî êm ez ji xwe re dideynim helbestê. Hinekî behsa jiyana xwe li Başûrê Kurdistanê yanî li wê derê tu li kîja piştî ew kampa Domiz wilo tu li kîja bajarî bû bêtir te jiyana te li wir çawa derbas bû te destpêkê jî te got çûna wê derê xewn bû. Yanî ew xewn piştî got te bû rastî yanî heta çi derecê nêzîkî wê Sûretê berê di bala te di li ser wê derê û ê ku te dît nêzîkî hev bû, dûrî hev bû mesele çawa bû? Ebeden ne weke xewnê bû yekcarî. Li wê derê min te dît min îdaret emal min dixwend. Ez bûme muhasib di şerîkekê de. Şerîka neftê wa bû. Min 4-5 heyva ez tê de şoxilîm. Îdanê ez hatima kampa Domîz dîsa. Min li wê derê bi Munezema Etiba Bîla Hidûd re kar kir. Munezemeka merkçika li Swêsra yani dirûnin. Min pê re kar kir hema heta ez ji iqlîmê Kurdistanê. Bes eleqa te çi bi war ew dextorên ê bê sînor û ê te xwendina te mesele. Ew ebeden ew na xwendevan yani şiwana ji qismê te nîna. Bes hema te zanîbê bixwêne û deynê ew bibê te wezifên. Wek alîkarî. Wek alîkarî ew ewlî tetewa bû. Alemê tetewa dikir. Îdanê piştî dom kir ev mesela. Febû bi ratib. Êm ez dawî çûm. Xwedê ez çûm bûbû bi ratib û tewzîfa nîzamî bû. Fe min tê de kar kir. Ez tê de baş kar kir û îdanê Ev çûna Ewropa çêbû û alem dihat Ewropa weke mesela çawa wextê ku Qamişlo gotin mal Qamişlo çi dikin her her ne iqlîmê Kurdistanê li wê derê kar heye û li wê derê mecal bêtir heye vêca hingî ew ew çûna Ewropayê çêbû alem nema nema vêca qîma xwe bûr jî anîn gova çûna Ewropa çêbû sînor vebûna ew arzan bû ew me jî Te tiştek got te bala min kişand mesele te got Ne wek wê xewnê bû lê te tiştek jî negot. Çima ne wek wê xewnê Daimen got Yani nego nego yani ji pirsan fêm nek got ez dixwazim mesele Başûrê Kurdistanê mero reş bike ew na. Be ser mistewa take kesane a şexsî yani bi nisbet ji te re yani çi tişt hişt ku yani te çi xeyal dikir û çi hat pêşiya te yani Mesele çi bû? Çima ne wek wê xewnê bû? Bi rastî yanî gelek derew li me hatine yanî gelek derew kirin. Êgo êgo digo Kurdistanê ew bekî va bekî qaçaxçiya jî ev derew derxistibû. Ji bo xelkê te ji bo xelkê her wê derê herin başûr newlo. Û partiyek partî partîn hebûn jî Wa jî elem şeca'and yanî diguherine wê derê. Ji bo hevalbendê xwe li wir zêde bikin belkî. Nizam çi xayeta û bes yanî xayeteke wiha bû xuya ye. Madam xweş dikirin û xort derdiketin û yanî grûpa xort derdiketin û ez jî ji wa xorta fe em çûn daimen ku xewn dibe rastî nexweş e. Em çûne wê derê me me tiştek weka ku ji me re hate gotin me nedît. û nexweş bû bi rastî min got zê vegerim dîsanê min got hema me me weke dibêjê me perê xwe da dana qaçaxçiya em nema me em vegerim mê mê jî vegerine ku derê dîsa ew heyata hema min wir man min got em ser em ser hêvîkê man me got belkî 6-7 heyva em ê vegerin bes dom kir û em ji wê derê man û weda bêhtir xirab bû û bêhtir alem hate wê derê û fa weke dibêjê jiyaneke min wir jî çêbû. Tu li wê derê çi qasî ma? Ez du sal û nîva mam. Du sal û nîva ez mam. Û birayê te jî bi te re hat yan? Birayê min hat heşt heyva belkî ma û vegera. Vegera. Li wê derê em em piçkî behsa aliyê nivîsandinê û helbestê tiştên wiha bikin yanî Çi di bala te de wextê tu here Başûrê Kurdistanê mesela li wê derê em bêjin Rojava heta wî çaxê jî Kurdî qedexe bû yanî nav tiştekî din e yanî mesela navê Kurdistan li li Aliyê Rojava yan jî li Sûriyê heta derecakê wilo. Hesasiyeta wî navî wilo hebû nedihat gotin û yan jî bihata gotin Kurd di nav xwe de dibêjin û bi vî rengî. Ji nifşkê re mesele tu li ciyekî ku navê Kurdistan û li wir zimanê Kurdî yê û wiha. Vê meselê ti yanî tiştek ti bandorek ti tesîrek li ser mesela ku nefikirî mesela wek kesekî ku têkiliyayî bi helbestê re heye li wê derê bi awayekî di yanî ciyekî çarçoveyekê mecalekî ji xwe re bibîne ji bo ku karibe vî aliyê xwe hinekî li pêş xe ji ber ku Her tişt yanî dikare bêje serbest e ez ji bo kurdî dibêjim. Li wê derê jî wextê em çûn mesela min xwe bi tiştekî ve tise girê neda bi rastî. Ew înternet hebû min min kitêbê elektronî dixwend. Yanî li wê derê me me tiştek nedikir kar bû xerîbî bû bes ema me dest xwendinê dikir ser înternetê. Dîsa ez neçûme min kitaba li wê derê min xwe bi kesî ve girê neda. Têkilî li wê derê bi bi nivîskarên wê derê re yan jî bi şevbihêrkê wan re yan jî bi tiştê ku çalakiyê wêjeyî edebiyê li wir çêdibûn. Na ebeden min xwe bi kesî ve girê neda ew ew Yani dîsa min ji min ji min ji mewaqeyê elektronî min dixwend min ji înternetê dixwend min xwe bi kesî ve girê neda. Ev girêdana min bi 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 umsiyatê edebî ware bi rastî li Ewropa wextê ez hatime Ewropa bêhtir min gozê derkevim yani min jî ew jî min min bêna xwe nefsa xwe de min gozê derkevim bes e yani ez ê ji xwe re derkevim ez ê ka ev ev umsiyatê edebî ev civînê ku çêdibin ez ê xwe gihînim wana yani Belkî yek ji xwe tişkî fêde bike yek elaqata çêkê xweş e yani. Xwastin ev ser Facebook jî me Gelek gelek eşxasên me dixwestin me ji wan re xwendibû bes me ew nedîtibûn. Me xwest em xwe bigihîne wana, em wan bêhtir nas bikin, em tişkî ji wan fêde bikin. Ha. Hinekî ser tesîra te te behsa Facebookê kir wilo di vê dema dawiyê de bi taybetî jî mesela ev nifşên dawiyê bi awayekî Yanî dikare vê ji berfireh gelek jê helbestê xwe yan ji berhemê xwe di Facebookê de neribe tên belavkirin û wilo di demekê de got tu zane nivîsa got Facebookê de dadikeve bi deqayî yan jî bi saetayî heger em bêjin zêde zêde bû û dadikeve jêr û dû re winda dibû diçe. Yanî heta çi radeyê mesele tu vî têkiliya te bi vê meselê re yanî heye ew yek a di dua tu van yanî vî metodê hanê vî islûbê hanê çawa dibîne ku yek berhemê xwe yî edebî ê wêjeyî mesele di Facebookê de belav bike û ne wekû pirtûk ya jî ne wek ne di kovar û rojnema de. Mesela Facebook Yani tiştekî mueqeta halek tu pê dihisê di wê kêlîkê de tu dixwazê belakê ser Facebook û hevalê te bibînin hevalê te ê Facebook bibînin hem ê hevalê te ê ser Facebook hem hem ê ku ê ku dûrî te û ê ku tu wana berî Facebook wana ez dikê halek bi te çê dibê tu dixwazê belakî ew mucerred bes weke dibêjê menberekî mueqete yani bes tu tu bela dikê û kêfa elemê jê re dikê icabeke mubaşir didine te Carna yek fêde dike yanî yek mulahezat hineke hebin kêfe hineke mesela carna ihsasekî heye te dihsê inu tu tenê bûyî ihsasî dihsê bes wextê te neşirên tê bînê gelek hene meselen dibêjine te em jî wilo dihisin fe tiştekî xweş e xwetê ku tu bibînê xêrî te her kêk li bajarekî ye dûrî te ne tefaul tefaul bi te re çêdibê mano te digo ew ihsas êm tenê Bes dikûn gelek hene pê pê esirin û kêfa wana jê re tê fa ev tişt tê hene kî dişecihênê û xweş e yani yek bineşîne ser Facebook bes ez dibêjim gereke yek daimen yani pişt Facebook mêzênê xwe tê got bixwazî bibê helbestvan ew helbesta dênê gereke yek tiştekî bela bike yani pirtûkeke xwe çêkê bela bike bes ê min ez niha rastî ez pirtûka nafikirim ez çê bikim yani Belkî. Em ê bên ser wê lê zê pirsekê ser vê bikim. Mesela Facebook te got tiştekî yanî heta demekê demkî yê mueqet dinere ya tê hezkirin ya wilo dûr cî dide. Tu nabînî hinekî mesela yanî awayê şopandina Facebookê û xwendina wê û ev tiştê gote got ku heta demekê cî dide. Hinekî ne sivikkirin e ji helbestekê re mesela helbestek nexasim ku afirandin be, îbda be yanî û demek Carna demek dirêj, carna yanî êşek mezin jî di wê helbestê ya di wê ne heyfa wê got di hundir saetekê du saeta di daxe Facebookê û dû re here winda bibe û here. Yanî ev hinekî ne zilm e, ne ne zirar e ji bo afirandinê, ji bo helbestê dema ku bibe mijara Facebookê. Na em dibêjim Ev aliyê wê tune gelo? Na ez dibêjim bil'eks xutê got xutê got Ma belkî ew tişt ew helbesta ku tu deynê û tu belakê ser Facebook hinek hinek bixwên belkî 20 heb bixwên belkî xwedê tu bixê tu bixê tu bela bikê tu bixê pertûk kes nema bixwe kes nexwênê jî ji ber ku xwendevan kêm in yanî kes nema dixwênê ji pertûka hemû bûye ser înternet fe ew bîstek ew bîstê ku xwendinî belkî nebine 20 xwedê ku sibe tu bixê tu bixê pertûk û tu belakî belkî ew 20 jî nexwênin. Yanî em gelek nas dikin helbest van ne mezin in û helbestê wa xweş in. Ebeden bekî pirtûkiya bi dest me neketine û me ji wan re nexwendine. Me bi navê wan hesandin me ji wan re nexwendine. Ser Facebook me ji wan re xwend. Û me kitêbê wan me me cem xwe daxistin. Fe fe mesele wilo çêbûye Facebook tiştekî baş e. Bes yani ha ê min got tişta ez bera dikim ser Facebook ew tiştê ku ez bera dikim bîkûn ez am zê zê deh cara jî lê vegerim heta ku ez bixim me pirtûk. Lê tiştekî din jî heye yanî te got tiştekî baş e, baş e em ê vê vê meselê qebûl bikin û ez pirsê bi awakî din bikim. Mesele gelek cara hinek nivîskarên yan jî berhemên ku asta wan ne ewqas baş e yanî di astek ku dikare bêje nizm de ne lê dizanin xweşik Facebookê bi kar bînin ji bo xwe û ji bo nivîsandina xwe bi vî awayî di Facebookê de zêde zêde belav dibin. Li aliyê din jî berhemin ku pir baş hene xwediyê wan berheman yan jî ew berhem wê derfeta hanê nabînin ku di Facebookê de bi wî awayê hanê bên belavkirin û bên xwendin. Wek wek xwendevan yan jî wek kesekî ku eleqayî vê meseleyê tu nabînî ku tu jî dibi alîkar ji bo belavkirin û danasîna hinek berhemên ku carna mesele asta wan ne ewqas zêde ye û berhemê din jî li aliyê din li ber siyê dimînin û jibîrbûyî dimînin yanî. Tu tu bi xwe nahese ku carna mesele tu jî bê guhayê te ji te hebe, tu terwîcê ji hinek mesele belkî navin xerab bin lê di Facebookê de baş xwe didin firotin wek dibêjin yan jî propaganda baş xwe re dikin. Tu nabîne ev Carna xwendevanê van helbestê ku mesela medya civakî di yan jî Facebook bi ku dema dibe alavek ji bo ragihandin ji bo xwendina helbestê mirov jî dibe alîkarê belavkirina berhemên yanî ketî hinek cara. Ev ev xeter jî tune, ev metirsî jî tune gelo? Belê ev xeter gelekî jî heye, ne piçekî jî gelekî heye. Hinek hene yanî tiştna adî didênin, ew tiştna nexweş didênin. Bes weke te gotî ew museqef in hene, marûf in, navê wan navê wan heye. Terwîjê ji van re çêdikin. Ew layka ew layka ku yek yekî yekî ke nivîskarekî mezin ku dênê ser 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 helbesteke nexweş gelek yanî wê gelek wê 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 laykayî bînin wextê ku bînin ku wî jêr daniya fe hinek hene xwe yanî yanî xwendevan adî ne. Fe xwedê dibînin ku ev helbestvanê mezin ew ev katibê mezin layk daye vê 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 helbestê ew helbest nexweş e. Ew jî dibînin me ew xweş e ev helbeste û yanî çav hev dikin. Fe nav derdikevê û bikûn helbest ne tiştek e yanî. Ev ev gelekî dora xwe didîzê. Êm belkî ez jî ez jî dikevime va xelatiya da. Ji ber vê jî hinek dîtinek heye wilo dibêje mesele çêtir ku helbest yan jî afirandin îbda bi giştî jî ji derveyî medya civakî Facebookê bibînin ji ber ku ewaya hinekî zirarê digînin bêtir ku fêdê bigînin ji wê. Yanî dîtinek wilo jî heye yanî ji bo vê dîtinê tu çi dibêjî? Yanî mesela ino ino niha yanî êgo êgo helbestî xweş bin wê xuya bê. Yanî ne bi laykata ye ne bi ser Facebooka ye êgo helbestî yanî go xweş bin wê êne xuyakirin wê navî derkevê. Êgo ne xweş bin cî wê xuya bê ino mucamele ye alem mucamela wî dikin. Yanî ez jî carna dikevime vê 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 riyê de ez carna ez Kêfa xwe ji bostê hineka re tênim ew helbestê hineka ji mucamelê yanî. Yani çê dibe ev tişt. Pirsek din min dixwest ez ser mesela te dît te ji wî nifşî belkî ê wek te gelekî pir in yanî ê xortê ku xwendina xwe temam nekirin meselen Rojava yan jî li Sûriyê dû re derketin hinek rast rasterast hatin Ewropa hinek jî di riya Kurdistanê re yan di riya Tirkiyê re bi her awayî mesele derketin ji wê derê û gelek tiştê wan wilo nîvco man. Bi nisbet ji van ji vî nifşê hane ji van kesê ku mesele wek tu yek ji wan e ku te hem welat dît li wê derê mesele te hetanî bawer dikim heta 2000 û çenda bû derket. Ez hema teqrîben 26 sal min li qedan. Ez niha sih sal. He. Û piştî wê jî tu çû demekê kin li Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê ma. Dûr jî Ewropa vayê çiqasê te çêbû tu li Ewropayê? Ev sal û heft heyv. Sal û heft. Yanî ev her sî ciyê ku ev hema dikare bêje piraniya nifşê te ê ku tê derbas bûn te dîtiye. Ji bo kesekî ku têkiliya wî bi helbestê yan jî bi nivîsandinê re hebe, van her sî ciya ku merov dîtina te têr bixwaze, te ev her sî cî çawa dîtin tu bide hember hevdû. Kîjan cî bêtir yanî wek dikarim bêjin çawa şitil yan jî gîha ku ne li ser erda xwe bi wilo axek xweşik Tu jêr bîn ew şitla hanê çilmisê dimre. Bi nisbet ji ji te re yanî te dihisiya kîjan dever bû bêtir ji te re bû alîkar ji bo ku vî aliyê te hinekî li pêş xînê yan jî baştir bike. Bi rastî her sî her deverek xisûsiyeke wê heye lê lê Yanî xwedê wek li bajarê xwe bê, yek li welatê xwe bê xweştir e yanî ji ji kî re xweştir e. Ji ber ku bêhtir karê karê îhsasê xwe bigihînê, bêhtir çavî na tişta dibînê fe fe çêtir e ku yek li bajarê xwe bê bêhtir weke te gotî ew şit xweştir şîn tê yanî. Bes xwedê got werê Kîja alîkar bû, Ewropa alîkartir alîkar bû yanî. Ew bêhtir yanî bêhtir mecalê didê kî ku yek ey tiştek serê te de hebe sewan helbest bê ew ey çi bê ey çi bê dikarê li Ewropa pêk bênê. Ji ber ku Ewropa mecal bêhtir heye yanî. Mecal bêhtir heye û hurriyet bêhtir heye ji hemû aliya ve heta hurriyeta mêjî yani ne hurriyeta ew Ez na qezdam ser tiştekî diya. Bes yani mêjiyê te tehsî mêjiyê te hur e. Wextê ku te derdikeve Ewropa te tehsî mêjiyê te hur e. Yani kes reqabe serê ne kamîra nîn ser serê te heta ku te hesaba ji wa bikî. Fa ez bêjim Ewropa çêtir e ji ber ku tu vegerê tu vegerê tarîxa gelek ev nivîskar û helbestvanê mezin hemû li Ewropa teqrîben întacê wana bêhtir bû. Bêhtir çitê xweş danîne. Kes di welatê xwe de welatê me di nav Nav yanî gelekî zilm hebû, gelekî reqabet hebû, gelekî feqîrtî hebû. Feke fealem ne ne mecal nedît ew nikarîbû rabê ser xwe. Fe Ewropa dibêjim çêtir e yanî. Baş e ev aliyekî meseleyê lê ji aliyê di dijî mesele ez geleka nas dikim bêtir ê ji nifşê me jî Eyn wilo digotin, digotin Ewropa yanî welatê azadiyê ye û xweşiyê ye û em ê derkevin Ewropa ji bo ku em nivîskariya xwe li wê derê bi awayekî wilo azad û serbest û bê bê heps û bê girtin û bê lêxistin em em dewam bikin wilo û piştî ku hatin Ewropa vemirîn, neman, çûn. Ew jî heye. Yanî Aliyek em aliyekî wê bibîn, aliyê din ê te behsa wê nekir mesele tu nabînî pê ku li Ewropa jî erê ev tiştê te gotin hemû heyî lê civak tune. Der û dor tune ku tu pê re wilo germ bibi û karibi mijar materyalê nivîsandinê bide dest te. Rih wilo zêde wek ku li Li welêt mesele heyî wilo zêde tune. Evana hemû nabin sebeb ku hinekî tesîrek ne baş jî lê hetanî li mesela berhemdariya te û nivîsandina te bikin. Belê teban tesîra silbî jî heye û tesîra îcabî jî heye. Ji ber ku va hinek hene li hêl welat mane û karê xwe berdewam dikin û tiştê xweş tênin û yanî yanî em dikarin bêjin azadî jî li wê derê girkî hênîne yanî û herba û û yanî tiştin hene ferztirin ku bikin bes helbestê xwe dênin û û karê xwe dikin û ji ê ku hatî Ewropa jî bêhtir îbdaa dikin. Meriv dikare bêje cî ne ew qas girîng Cih ne û cih ne û a cihek alîkariyê dike bes ne ne û alîkariya tu bêje wela ez ê cih û xeyrê min ji bo ez ez bibime helbestvanekî mezin. Yani eşê cih jê nîne. Te got tu bixwazî bê Got Xwedê Teala te te çê kiribê helbestvan wê tê helbestvan bî. Got Xwedê Teala te çê nekiribê helbestvan tu ne helbestvan î. Ew vêce xwendin û derketin û cih tu bixeyrên ew vêce piçekî musaedê dike. Bes dibêjim insan divê çawa bixwazî bê here kî ji erdî karê karê xwe berdewam kî. Ji bo çûna Başûrê Kurdistanê te peyva xewn bi kar anî lê berî em bêjin ji bo Ewropa ew xewn gelo bereva jî mesela Başûr bû ku ew xewn bi rastî jî wek ku te xeyal dikir derket bi nisbet ji te re yanî te her çendî demek dirêj çênebûyî ku tu li Ewropa dijî jî lê ji bo vê demê yanî tiştê ku serê te di bala te çêbû. Ew dîmenê ku berî tu bê vê derê, berî bê Ewropa û ê piştî ku tu hat hinekî li hevdû derket? Li Ewropa? Li Ewropa a piçekî li hev derketin. Bes ne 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 sedî sed. Ji xwe tiştekî sed sedî nîne. Em karin bêjin heftê sedî a tiştekî ku min dixwest Li vir li vir yanî bi dest min ket. Di wextekî de ku hemû kesê meselen nivîskar, helbestvanê ku li Ewropa jî bêtir çavê wan li welêt e mesele tu ne ne dezgehên tu bêje rewşenbîrî li vê derê wilo tu bêje xwedî îmkan in ne wekî din meselen ne rojname û kovarên ku tu dixwaze derdikevin ne jî tiştek li Ewropa ev hemû tişt tune ne. Û tevûlo jî tu dibêjî 70% yanî ji wê xewnê pêk tê yanî. Ew dikare behsa wî 70% bike bê çi yanî. Ew heftê Berî mesela got wela merov azad e, hur e, kes bi merov re dey nake merov çi binivîsîne. Yanî ev têrê dike gelo ku bihêle merov wilo karibe berhemin baş bide û ev aliyê xwe yî ê afirêner hinekî li pêş xe. Hema zanê çawa eleqel şî li vê derê hecetê te namîn. Yani hew ev tenê yanî besa ku ku meselen bêjim heftê sedî em hinek hene dibê li welatê xwe dibê em ne azad in û îmkaniyat nînin û û û tengerê û û gelekî feqîrtî heye û yanî hecet gelek hene. Ema li vê derê dibêjim hecet nîn yani ku tu bixwazî bê te tişkî bigihêne dawî tê gihêne dawî. Tu naxwazî vê tişkî bigihê dawî ev vê suncê te ye. Dibêjim yanî ev tenê bes e ku meselen bibê 70% yanî ser insan dimêne. Li vê derê niha va tiştek ji min nayê xwestin. Yanî ez ê karekî kim û ez ê heke min xwend ez ê xwenda xwe kemrênim îda nê ez karim dest karê xwe jî em bêjim hîwayet e yanî helbest hîwayet e ji min re ez karim dest bikim yanî mecal bêhtir heye. Ji bo yanî ev çend deqê me yî mayî min xwest ez vê pirsê jî bikim ji bo heta niha tu berhemên te wekû pirtûk nehatine çapkirin. Ev mesele ji ber zehmetiyên çapkirinê ne yan jî li gor daxwaza te yî mesele çi ye? Ez niha naxwazim çêkim rastî. Ez dixwazim heke min derxist tiştek pirtûkeke min derxist xweş bî. Alem bixwînê kêfa alemê jî re werê. Ez dikarim hema bes roz derxim ema ji bo navê xwe yan wela pirtûkeke me heye. Ez dixwazim yanî enha çitin hene ez dênim ez deh caran wa divegerim. Û ez ê xime 20 car jî. Heta ez tiştekî paqij û xweş ez ez derxim. Tu dibêjî wê rojek bê ew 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 hest ew qenaet cem te çê bi ku tu tiştekî tu jê razî bi yanî ku dikaribe tu li bendî wê rojê yî hetanî ku dikaribe wekû pirtûk helbestê xwe çap bike. Rojeke nêzîk jî inşallah. Hêviya me jî ew e. Ez pirsa herî dawiyê wilo di bala min de bû min dema mero helbestê te dixwînî wilo gelek carî wilo di wan helbesta de bêrîkirinik heye û tim jî yan jî pirê cara em wilo bêjin di wan bi kêmanî ê ku min xwendine de Tu vedigere zarotiya xwe, vedigere berê, didi ber niha wilo tim jî. Aliyê zarotiyê, aliyê yanî berê bê girantir e yanî ji tiştê niha. Ez behsa tiştê erênî ê îcabiyata bikim yanî girantir e. Lê tev wilo jî di jiyana xwe ya normal de niha wilo ti pesnê jiyana xwe ya niha a li Ewropa bêtir dide. Eger yanî hinekî ti vê meselê çawa ji hevdu şîrove dike? Ez gelkî bêriya bajarê xwe dikim, bêriya hevalê xwe dikim û ez gelkî yanî ez girêdayî bûm bûr ve yanî hat werê tu werê herê û tu werê atifiyên dikarin bêjin atifiyên ez bir ve hê girêdayî me hê rihê min li wê derê ye. Bes ew mesela inu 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 mantiqiyen em hatinê de em ke ke eqil herinê de Ewropa çêtir e yanî. Ewropa çêtir e însanekî ku ku dilî qewîn bê yan ew meselen tiştê berê ji bîr bike heta niha min tiştê xwe yê berê ji bîr nekirine yanî. Belkî ev jî sebebeke inu ez gavê min hindik in yanî di Ewropa de ez gelkî ez him gavê xwe gelkî nedane. Ew jî tiştê tiştê berê hengî min têşiyên gelekî fa hema daymen ez serwa ez nikarim ne vegerim û ez nikarim ne ji bîr kim fa hema ez dixime helbest. Û em bi hêvî ne rojek bê ew helbest yanî weko pirtûk bigihên destê me hemûyan. Hozan gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê. Dema me qediya. Gelek spas. Spas xweş. Saeta we jî xweş. Û spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.